Tê lê dike kompîle tê xwarê. Kompîle damla min ji ber vî serî heta wî serî kompîle şil bûye. Destê xwe hema didiyê ha. Ha. Destê xwe diyê ji ber xwe ve tê xwarê ha. Yağmur yağdığı zaman komple damlıyor. Bu çadırın altı şimdi komple sudur. Hemen hemen iki teneke, üç teneke su var şimdi bu çatının altında. Şeyleri bırakmışsınız oraya, legan meganları bırakmışsınız, suyu, su sürekli damlıyor. Alçıyla kapatmışsınız ama gene açılmış. Toz duman içeri gelmesin diye bantla kapatmışız bu çatlakları. Miran durumê pirsin walla duruma min dişke ez ji qelpê xwe emeliyat kirî me eva çû heft sal heşt sal e ji qelpê xwe emeliyat kirî me û ez nikarim îşekî bikim ez sê meha carekê meaşekî distînim 750 800 distînim û xanîkê min serê 30 sal yê 35 sal e xanîkê min saye dîwarî tev kelpîç in temelê wî tev bi erdê ve çûye kevir bûn dîwar temelê bi erdê ve çûye. Û baraneke gotê jî got çadir ne serê be kompîre tê xwarê, çadir jî tev qul bûye, qeweta min nagihîjê ez çêkim. Baraneke tê jî temama du payê tê xwarê. Tê xwarê jî dîwar mîwarê me temam rutûbet kişandin wa gelek jî hatiye xwarê. Wala duruma me dibînî û em di vê halê de ne ka em zama me çawa bikin ji xwe re. Em çi dixwazin wala bisilmanê wek hazira ji me re bûna yardimcî hema her kes wa çi qediya min ji xwe re hema xanîkek çêkirina ji xwe re têketa mayê. Ersa ameye lê wala em nikarin xaniya lêkin. 30 sal 35 sal berê ve me ji xwe re kirîbû. Hê zemanê ku bav mavê me sax bû me ji xwe re kirîbû bavê me rehmet kiriye. Em heft heşt bira ne em ji ew ji weka me feqîr in feqîr e yalnız wala ez ji te ve feqîrtir im. Xanîkê min ser min de dike were xwarê ji naylon maylon me kiriye jî dîsa jî naylonê me tev qul bûye. Wa te dît binê çadirê tije av e. Her careka tê bi teneka sax ez avê ji hundir derdixim. Çi qeweteka min tune ez çêkim û ez ji qelpê xwe emeliyat kirî me. Ez sê meha carekê meaşekê distînim ew jî bi zor xwe û pîreka xwe pê îdare dikim. Û qolon jî qolon jî Xwedê ji wan razî be qolonê camiyê ne. Min ji camiyê Xwedê Teala ji wî hazira razî be. Min ji camiyê camêrek gurevlî bû. Min jê standiye aniye daniye ber xanî. Ne ji we qolona bû ne niha xanî ji xwe hatibû xwarê. Wan te dît yanî ne qolona çawa bi dî alî wê bi dî dîreka bi dî alî wê bê xwarê. Dîwarî tev kelpîçin a pê ve hatiye nemlemîş bûye û û nizanim em ji mana şaş nizanim em ê ji xwe re çawa bikin.